Dem baş temaşevanê hêja bernamaya me Serhedê îro me berê xwe da gundê Yemençayîra navça Dîgorê girêdayê bajarê Qersê. De werin em tev bigerin bûn. Merhaba ji te re xatî navê te xêr? Navê min Nûriya ye. Xatiya Nûriya. Nika em îro hatin li nav gundê wê. Em hez dikin Xatiya Nûriya hinekî derê Tirkiyê xwe veke gelo te vî gundî de çi dît çi neyt ev gundekî çan e? Ev gunda çan e wele gundekî edalet bû gundekî temîz bû. Mala bavê min xwe jî Kesko ye ya li Dîgorê ye. Ez bûka vî gundî me. Eva du sê qebîl vî gundî de ye. Em xwe bi rûkî ne. Em bi rûkan e. A Delxêrî tê de heye, Azîzî heye, Seydoyî heye, Celalî heye. Lê ev eşîrana gi nav hev de hetanî îro gelo alîkariya hevdî dikin roja şînê de şêwe. Ha qe kesekî destî û destî wî gundî xitine ne. Bê sapê yekî çolê maye xwe direvin. Gund gi pê va. Gundê me de qe bozxayî çênebûye. Erê dê wele de waye de reşberiyê dikin. Hewîn xayî dikin. Tu xwe te got ez vî gundî nehatime dunê tu çend sal e vî gundî dayî? Ez çend sal im ez 48 sal im. Nêzî 50 saliye da tu ya vî gundî. Das ya vî gundî. Erê. Lê ku tu hatî vê malbatê ev malbat gelekî malbatek giran bû çend kes tê de hebûn xwestiya te jintiyê te. Min xwasî xezûrê xwe nedîtin. Heta zatê ana çûne ber rehma Xwedê. Mêrê mana xwe şeş bira bûn, xwişkek bûn. Ew pênc birayê wî gimirin. Meriyê mala min jî par çû ber rehma Xwedê. Rehmet dê bavê we miriyê we bijî. Çar kurê min in, pênc qîzê min in. Zarê te gi dora te ne an çûne? Na, mala min xwe nivîkî Stenbolî. Ez ê mehek çin, a mehek di şûn de zî herim. Ku tu çûyî tê wan re çi bûyî gelo tê eyir bûyî, rûn bûyî çi bûyî? Wele min her tiştî divin. Hasila wan, rûnê wan, toraq, çîçal, penêrê wan, pezê şer jî dikim divin. Çar tiştekî baş. Erê, te di bûkê be, werin bûka min mezin ji bira cem min e. Erê. Hema tu xwe tu dojî ez du bine me. Bineke min e were yek ji vir e ez ji xwe re diçim carna tê me. Tiştekî baş e ew jî tiştekî baş e. Dewlet wisa di zar wisa dixewitin ewra îş dikin kar dikin em ji bira heyûn mêze dikin yanî du kulfetî min kurîn zivistanê tînî. Gerîn piçûk ev ayî 15 şevê çûye gêrî bê. Er em ê daweta keçika xwe re bikin. Daweta keçika te zara te piçûk e? Son bîşîga min e. Yê wir dawetê bi? Erê mal xezûrî wî ji wir e. Tiştekî baş e. Mira xêrî xweşî we ser xêrê we ser xweşiyê we. Amîn amîn amîn. Xatî naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava. Rêj te razî bûm ser çavê min ser serê min re bînî. Were malê îskane ça bixwin qawekî bixwin. Spas spas gelek karê me ger em karê xwe biqedînin. Malê ava. Ser çavê min ser serê min. Xatî kerema xwe sêrî de ez dixwazim te nas kim gelo navê te çi ye tu qîza kê yî? Ez qîza Mihemedê Cewo me. Ez Mewregê me alê Dîgorê me. Dewele hoqa dewele aqil hoqa tîne. Tamam. Emrê te gelo çend sal ye? Wele mêrik emrê çend sal e mêrik? Mêrik bêje, mêrik bêje bîrên De boş bi de. Ê derê em çûne da. Lê Xatî hinekî me re derê Tirkiyê xwe veke vî emrî gelo te çi dît çi neyt? Me sa dinê de dî ez him mêr û ez him jin û him qîz û him xort û. Ez sa xewitî çenê çemê eniya min qetiya. Axiriyê sewna min boş bû. Lê xatî te got ez ya Mevregê bûm. Belê. Tamam. Belê. Gelo roja ku Mevregê tu hatî vî gundî. Belê. Hinekî min re behsa wê demê bike. Tê hişê te. Oh maşallah em esta gul kupik û em gundê me zêde û me kêf dikir. Derî wexta me çûye da. Dem derbas. El hemîn hemî bûktiya xwe sed min derbas kir. Hû ha hez dikirin malbat. Ba ça me hez nedikirin ça gul gupikê me hew. Beh beh kofço min e serê me û wî wala bavê te nekeve. Kirpe kirpe min got. Kawa kubarû. Heyvê çîçî pozê min gerû. Na, pozê te welê. Pozê te çiçike te çima xorasa xorasa dojî. La la, ama çiçike wê wele. Tê bêjî, tê bêjî tu gula serê daweta wî jî. Wele wele ez te û. Xwedê ez zane ez serê bavê te kim. Him mêr gula daweta û him jinika gula daweta. Wele em diketin daweta dawet sekinî. Me ke mora xwe digot bira ewana jinkare yeke jintiya min jî merdeke min jî ew kubar û navê. Mala bavê xerab nebe. Em girt ketine îyalîkî kirp ha kirp kirp ha kirp. Were me dilîst. Me xwe de kuşt. Tu dojî ez diçûm diketime serê deatê. Gime gima min û min xwe re dileyst. Lê kinc berê te çûn te çi xwe dikir? Çekên min? Çekên min giş sipî bûn. Çekê min çekê min gir reglî bûn. De berê kejî hebûn da. Kesk hebû, sor hebûn, gevez hebû, çêşî çêşî. Min carsê sipî xwe dikir. Carse yê sipî û min carse xwe dikir gişî rengilî û aha pipkê min e berî aha û berî ev derê min e gişte qilhoz û mêzera kurtik mêze gi û bi reglî bûn da berî pûrik hebûn. Berê gi pûrik bûn gi çivrik bûn. He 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 me ka kibar dikir em kete dawetê dewere min dîze me mêr qay dikir got keyf keyfa me ox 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 Wê çi rend dikir hema dem dem û çi Mêr ku derket pîr got ev jin çi dikir êr got jin çi dikir onca serê wê re qay kirin keyf keyfa jinan e teşekura te dikim tê me Lê xatî xatî gelo ew çek cilbergê ku Kê dê dirût vir da terzî hew yê ku. Erê terzî keme jî hew ew xwe jî terzî û erê ewna çevrikê xwe bê mana çevrik hanî û me çevrikê xwe ho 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 didirûn qeytana reş ber re dikir. Sê qeytan çar qeytan çêşî çêşî renglî yek ew yek ew yek ew me lê dixist eh Kurê mala bavê jinkeke çi tu jine ka kubare çawa derkete meydanê. Merî hizmekare wê bey ji bala wê kofî kitanê binêre. Ah, teşekura te Lê tê bêjî na na Mirad Newje tê bêjî tu lûrikayê jî zanî. Na wele wê ne. Na wele serê bavê te. Te nêviyê xwe va zarê xwe qe lûrik nake. Ê na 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 te vekê kula mila me nizim serê bavê. Temam temam. Xatî naskirina te naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Belê. Xwedê emrekî qenc bide te. Amîn. Bê pêwî diyarê qebrê Xwedê te pêrîşan neke. Nexe dest piya. Tu wê dua min re bike. Qîza xwe re bêjim tu qîzî tu bûkî le tu tu bûkî tu qîzî te ka kubarî çavê te bi xwarê. Ka were ez te hemêz kim herim. Eyra bavê diya te mirê. Ne xatirê te. Ay te. Qatî merheba ji te re navê te xêr. Merheba navê me Ceyran. Ceyran erê Ceyran Tunç. Ceyran. Xatiye Ceyran. Nika em hatine nav gundê we boy bernameyekî dikişînin. Ez hez dikim Xatiye Ceyran min re hene derê derê Tirkiyê xwe veke. Gelo Xatiye Ceyran vî emrê vê jiyanê de çi dît çi nedît? Hinek behsa vî gundî ke ev gundekî xirab e, gundekî baş e, Gund baş e, baş e. Gundî baş e. Emrê te xwe çend sal ye gelo? Wele ez zanî. Qe qe xema min nîne bêje, bê emir xema min nîne. Xwe dem, dem rind e. Lê xatî gelo çend zarokê te hene? Zarokê te dora te ne, çûne bajarê mezin ku ne? Çûne, çûne mîr. Qîz çûne, Çend qîzê te hene? Çor hevine. Gi çûne? Gi çûne, gi çûne. Tu vî gundî de hatî dunê gelo? Na. Tu kî derê hatî dunê? Gundê jêrê. Navê gundê te çi ye? Navê wan jî ew Yênga Ko. Ha, tu qîza wir î bûk hatî vir a ne wisa. Lê navbera te cînara çan e? Rind e. Wel. Carna qet tu şera cînara dikî gelo? No, no, no. Hey çi cînara ki şera? Ê wê da misa. Em wê sabûnê da. Tu pîr bûyî. Erê wele. Hesane. Lê xetî ku ha emrê te tê hişê te gelo tu zêde bîra çi dikî? Lê bîra min ji diçe lê naçe tişt bîr. Normal. Ez dojim qe rojê ku tu dojî xazil wê çaxê wî ya hene? Hene. Hene gele roj hene tu bêjî. Yursun. Henû zane da bîra. Xatînekî kelecanî kete dilê wê min re hez nake biaxive. He. Xatî naskirina te ez pir kêfxweş bûm mala te. Ey qurbana te. Xatî merheba navê te xêr? Merheba navê min Eslî ye. Xatiye Eslî. Ez hez dikim tu hinekî min re derî Tirkiyê xwe vekî Xatiye Eslî. He tamam ez hinek biqarim. Xatî hinekî min re derê Tirkiyê xwe veke gelo vî emrî de te çi dît çi neyt ev gundekî çan e? Ew gundek çan e wele gund rind e baş in. Em memleketê me cîkî din e em ji memleketa hatine vira. Kî derê hûn hatin? Em ji Başkoyê hatine. Başkoya kîjanî? Redkê, Başko jêrî. He, ya Redkî. Er ya Redkî. Redkî. Ez Redkî me. Çend sal e tu hatî vî gundî? Ez zû hatime, hema 5 salî zêdetir ez hatime. Tu malbata xwe tev hatin? Yanî an tu wê derê hatî rûyê dunê, tu qîza wî gundî? Ez wî gund wira hatime rûyê dunê. Ez wira wira de yaşamış bûme. Em wira rûniştine. Lê xatî navbera te cînarê te çan e? Wele cînar baş in, gir rind in, yara mazî tune. Vera mala te an mala cînarê te tu hatî mêvan? Eva mala cînarê min e, em eqrebey hev in. Tu çima vê te nika xwe hatî vira şoxlê te vira çi ye? Wele şoxlê min vira çi ye? Ez hatim pey vê cankê ku mala me em nika jî kurê min di dune em ji hev cihê bûne. Ew jî ez derketime em ê hene zarê me hene Îstenbûlê. Bûkeke min e erdê ya ya taxlî ye. Ew ji mala ku gedeyê şerpeze ez bihar bihar têm. Ew ji wele ez nexweş im ez ê jî herim. Îja dê me re ne nan bipêje. Îja min lê bûkê cî derketiye. Ew ji nikare tendûrê xe ez hatime pey vê cankê min got ka belkî sibê me re ne nan lê xe yê herin. Lê vê cankê jî got ez ê bêmê. De Xwedê şixla lê bîne. Wele negotiye ele hê. Ne gotiye yê bê bê me. Baş e. Xwedê xalqê alemê îşê wan lê bîne. Hema ez zaf jê razî me. Zaf baş in. Yanî qedrê min digirin ez jî wan hez dikim. Ez jî wan hez dikim bênê yanî bênê çe min gumana min here çi ez nayim na. Ez. Lê gunda de. Başbûn rind e. Isan e, başbûn jî em ê rind e. Isan e. Berê hetanî nika alîkariya hev dikirine, dest avêtine hev di. Helbelê me dest avêtiye hev di, em cînarî çûne cem hev, me cem hev di, em rûniştine, me xwe re xeber daye, me cem hev di xwariye jî, em cem hev re dibin, rûdinên, em hev re yanî baş in. Lê carana qe hûn şera nakin cînara re? Cînar da hêşt berasiye tê em şera dikin lê em nakin. Kî hev tê? Hine cînar jî ne baş in. Tu şera kî gelo? He? Tu şera kî? Erê. Lê ku wî tu şera dikî, tu diçî hev tê? Wele hêşta min bê ez zaf şera dikim. Lê tu dibêjin cînar min re baş in. Deja cînar meriv aciz bikin meriv ne baş e. Da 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 meriv atî ne bîra meriv da meriv baş naye wî çaxî. Hêşt em hêşta me tê de. Hêrsa te zû derbas dibe dereng. Wele zêde ve ez zêde pê re eleqeder nabim. Ez cînarê min re zêde baş nîbim hema ez pê re zêde. Te da jê here lo. Erê ez dîm here lê. Lê xatî ez ê ku hatime vî gundê yê ku min tu nas kirî. Ez pir kêfxweş bûm naskirina te. Erê. Xwedê emrekî qenc bide te. Xwedê îşê we lê bîne. Xwedê îşê we lê bîne xelqê alemê kulî bisilmana û ummeta Mihemed pêxember. Xwedê me şerpeze neke em nekin ber desta. Em pênc carê qebrê in. Ew xist û xist soniya me mirin e. Em ê bimirin başbûn rind e, rindî rind e, kûtligî ne rind e. Erê tu rast dibêjî. Xatirê te. Ser çavê min re hatî oxir ve te re. Merhaba ji te re navê te xêr? Merhaba navê min Tuncer. Kekê Tuncer. Em îro hatine nav gundê wê. Lê belê ez dixwazim hinek tu behsa gundê xwe bikî. Gelo ev gundekî çan e? Şîna da şayiya da alîkariya ev de dikin. Ê wele gundê me gundekî baş e, rind e. Taziya ev ya me heye, şîna şaya da ya alîkariya hev dikin isan e. Ê wele di ew e yanî ez çi bêjim. Zeviyê we xelas bûn? Zeviyê me berê xelas bûne zeviyê me. Îcar îsal nan çan û? Îsal rind û saleke baş û îsal saleke rind û anengor sala par îsal saleke baş û yanî bolixayî û rind û. Têra tarşê we îsal dike lê belê te got îsal zêde û hine erdê nan da me. Te hem têrê dike em gelo hûn ê birfoşin çi bikin? Wele tabî yê îhtîyaciya wî tune difiroşe ê yê heyan xweyî dike îhtîyaciya wî heye jî nafiroşe sewa heyanê xwe dihêle. Tu xwe têra te bike gelo? De wele Xwedê zano yanî te vê gavê em duyên bes e baxalim de daha zeman zane nizanim daha zanin zivistan zehf e memleketî me zehmet e zor e. E belê lê dibare lê ta berf zêde dibare. Halî da şeş meh heft meh em heyîn alif dikin binî berfê dane. Lê hûn ê vê demê heyûn çi çax bigirin lê tevî? Wele de nika gelek qismek me girtiye ew heyanê çûk golik qismî me girtine. A de heyanê gir jî hetanî sona Meha onê ew çaxî diçêre wê şûnde em digirin. Ber ku heyanê çûçik devê wan vê çêrê nagire ne wisa? Belê lê ew îdare nake heyanê çûçik em bên golik îdare nakin. Em wana zemande digirin da da erd işk diwe îsal jî vê meha payîzê şilî nebarîn hinekî sixintî hew eh. Ber wê me girtine yanî min xwe jî evan nêzîkê ha 20 şevî heye ha min heyanî hûr girtiye golik. Lê xwe tu xwe çend salî gelo emrê te çend salî? Wele ez 46 salî me. Zarokê te hene? Zarokê min hene belê. Şeş hew zarokê min hene. Sê gedene sê keçik in. Belê. Lê ez dinêrim te got keça işiq kete çavê te tu keça ez bawer im da. Hewele ez keça hez dikim keç nika du hewçine unîversîteyê dixwînin. Zarê kurîn wele yê mezin her dika nexwend. Nika alîkariya min dikin dixewitin. Yekî çû keye dixwîne lê keç her sêk jî dixwînin. Yek diçe lîsê du du jî diçine unîversîteyê. Belê. Baş e. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava, xatirê te. Mala te jî ava, ser çavê min hatî. Spas dikim gelek ser çavan hatine. Mala we jî ava, ser çavan. Xalo merhaba ji te re navê te xêr. Navê min İbrahim e. İbrahimê kê? Ev kurê Emerê Silo. Xalê Îbrahîm, nika ez hatime ba te, ez hez dikim tu hinekî behsa vî gundî bikî, gelo ev gunda gundekî çan e? Eva gunda gundê Êzdiya bû. Evana sa şer çêbû, evana hîşên çûn, milet hat kete vir. Oda belek heye ya Êzdiyan e, gelek xaneman yê Êzdiya hene. Evî da yênî de ha derketine git hezene. Welê efendî xwe re kanî manî hene. Gundî jî baş e, gundî jî rind e, hev re gîçimî dike. Alîkariya hevdê dikin gundî? He? Alîkariya hevdê dikin? Na, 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 tiştek se tune. Lê xalo ez dinêrim şûna ciyê mala te pir yêreke xweş e. Merî ber derê te rû dinê pêş meriya xwe. Ev ciyê kal bavê te ye gelo? Eva yê kal bavê min e. Bavê me hatiye em Qazmanê hatine vira. Qereguna Seydiwa. Belê em Qeregunê hatine vira em vira da lîleştmiş bûne. Em e Seydiwî ne. Lê xalo ez dinêrim cilbergê te te kravatek jî hem wasa ew kravata hem wasa were? Erê kravata me ema ro me ro ne û me ema zarûtî me ema wasa tawmiş kiriye. Tu pir jê hez dikî. Erê ez sermiş dikim. Yani enex mewsî xwe ez zanim gi mile gi min dikene. Isan e. Erê wele. Ew jî tiştekî baş e. Lê xalo vî gundî de gelo ku tiştek ha alî hewce ye tu tiştekî dest pê kî zevî kî tu nikaribî tu gazîk çend cînarê xwe bikî cînar tê yalî te dikin. Er cînar tênê te ez davêjine hev de. Mesela îşeke we xanmanek çêbûye tên xweliyê davêjin tênê yalî yardimê dine hev de. Mesela motora dixwazin motora dinê pêşî xwe dine kirinê. Lê xalo ez dinêrim çemek jî çemekê ziravik wê derê de dikişe giçiya banyan e. Min dûr va nihêrî tu ser vira kursîkê rûniştî xwe re wan jêra wan çola besta dinêrî. Gelo ke ku tu wan çola dinêrî dora xwe dinêrî van çiya banyan qet tu xeyaleke ça dikî min pir meraq kir nika. Hişê te de çi derbas dibe? Rojê berê tîne hişê te an? Sê kulfetê me hebû. Hecî çûne ber rehma Xwedê. Erê çûne ber rehma Xwedê ema senê me me gedek me keçik e. Keçik jî qersî ye. Erê o de ho dûr xwe mêze dikin pê wexta xwe derbas dikin çi bikin. Tu min re dibêjî ku zêdaya min xemgînî tê de heye ku ez dora xwe dinêrim xemgîn jî dibim. Xwedê sebrê bide te xalo. Xwedê sebreke mezin bide. Amîn Xwedê sebreke rind bide me gumana xwe. Emrekî qenc bide te. Xwedê me nexe ber desto. Xwedê me nexe ber desto. Xeder wede dinya işiye îsayî bê seherane. Xalo naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava. Mala te ava Xwedê ji te razî be. Rehma Xwedê. Merheba ji te re navê te xêr? Navê min Gulten. Xwişka Gulten. Gelo îro navê şixulê te çi bû? Karê te çi bû? Te çi kir vê sibê? Navê şixulê me em sêwîzka radin xizmetê zarê xwe dikin, temîzliga xwe dikin. Mala xwe re uğraşmiştin, zarê xwe re uğraşmiştin. Çend zarê te hene? Sê zarê me hene. Wê duyê te dikişe nav roja te çi ye? Erê wele em goşt dine ser şîva mêrê xwe hazir dikim. Diçin êş dixewitin tênê êvarê ê bîne em şîv mîvan çêkin binê. Lê gelo em jî dikarin tu şîva xwe me re parvekî îro? Ser çava ser sera em ê çêkin em gişkî tevayê rûnê nû bixwin. Wele min henekê xwe te kir me spas me şîva xwe xwariye. Emrê te xwe çend salî ye gelo? Wele ez xwe 38 salî me. Min çûçiktir xwişkên birê me hene, min mestir birê me hene, xwişka me heye. Tu malbata ma bavê te ji gund e? Erê malbavê min ji gund e. Şikur ew jî rind in, tirmê wan rind in. Çok şikur her kes ki xwe re dixewite ber malê xwe nin. Lê vira tu tenê yan jintiyê te ji hene? Na jintiyê min ji hene. Maleke tiyê min ji ov hawê deyr da evina xaniyana yê min xwe nînin, yê mala apê min û dane me em ketinê. Şikur alana dora mala me gi gêniş e, eva gi do alana dora mala me ye. A ma xaniyê me xwe jî ew hanê ne. Em wan ayrî bûn em ketine van xaniya. Ana jor da man. Jintiyê te. Erê jintiyê me. Navbera te jintiya çane gelo? Wala şikur rind e em derbas dikin. Lê hûn cara qe şera çênakin? Na na em qe şera çênakin em hev hez dikin. Em hev di hez. Lê dibêjin ku jintî hev di cihê dun daha şirîn dun. Isan e. Wala em baş in rind in. Em tev hev ji mal me qe hev di nexistî şikur rind derbas dibû rind diçû. Kîjan jintiyek îdare dikir ha? Destê xwe serê we da. Yanî vî zemanî kes kesî îdare nake. Em xwe xwe anca xwe xwe tu xwe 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 di îdare didî îdarekirinê. A wela va jî keçika min e ewrencî ye dixwîne. A. Ew yanî kurkê te? Kur were bira. Na ew kurê tiyê min e ev gadê min e. Were çê min. Ew kurkê te. Ev gadê min e. Ha navê wî çi ye gelo? Ew jî navê jî Can e. Ew jî sal başlemişê orta û kulê kiriye orta û kulê dixwîne. Diçe Tirmaşînê gundek dinê. Erê. Ev ê ji paş Bazarcix qîza min xwend. Îsal divê ez ê açixê de bixwînim açix daha rind e. O qedar yanî. Baş e. Wala şükür rind e. Nas kirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava. Xatirê te. Sağ ol. Were oxir ve. Şiva te ji te re noşican be. Olsun were ji oxir ve. Merheba ji te re. Merheba ji we re. Navê te xêr? Navê min Fazîle. Xatiye Fazîle, me dûr van hêr jineke ka kubar nexşek daye destê xwe çêdike. Gelo ev nexşa tu hişê xwe çêdikî an te cîkî dîtiye? Na, ma ber telefon çê dikim. Bele. Tu ama jê dinyê re dijmirî? Erê çê dikim. Erê. Lê ev nexşa tu paşê derziyê ve ser çêdikî an? Na, eyne şîşik va. Ha, şîşika ve ku tu çêdikî, tu van ta jî tev dikî vî nexşê çêdikî ne wisa. Lê ku min dît min got gelo derziyê ve ser nexş kiriye. Eyne şîşikê xwe ve dewam dikim. Hinekî behsa xwe bike gelo tu vî gundî de çi dikî, tu çend zarokê te hene, navbera te cînarê te çan e? Cînarê min re rind in, baş in, wele zarokê min jî sê hev in, bûkeke min heye, gedekî min azep e. Wele Gelo kî te digere? Kerema xwe paşê tu dikarî bersivê bidî? Temam. Me dît kî te digere. Te gotiye evîndarê min nivîsiye were. Erê. Hûn hûn wisa evde hez dikin ne wisa? Yes dikin lê ji Ê telefona te wisa nivîsiye evîndarê me. Gelo kalo çi nivîsiye? Ew ji eyne sa. Eynî sa nivîsiye. Er. Ba. Hûn çar zewicin xalo re? Dirê ketet. No wele ez qet zar min nizanim jî. Wele min mektev xilas kir dîrek dest mal min da kir. Paşê we hev de hez kir ne? Bes ez deqeyek cewabê bimê paşê. Ê temam. Xatî xalo têlefon kir te re çi got? Şîva te pirsî. Na na got çi min cewab nedaye min got şî me ew. Dem kota şalê me cî qederekî Bisekine. Şîv pirsî dûz bêje. Na wele. Ku min çima cewabî neda. Min ji got îşê me ew. Lê xetî ev karê ku tu dikî. Tu vana dilxweş î ça dikî? Na na cêzî kurê min e. Tu cêzî kîjan e? Te got yek azeb e. Dawa qurbetiyê. Qurbetiyê. Er. Dilketî milketî ew tune ji re bixwazî. Xwe re bigere bivînem bixwazim bêre. Ku te re bêje. Bixwazim bixwazim. Dilê min ketiye vê keçê. Erê filan kesê min bixwazim. Tu ji re tiştekî nabêjî kêfa te yê xweş be ne? Tabî. Te geleke vana çêkirine gelê Erê wele çê dikim da. Xêncî vana tu çi çê dikî cêz re? Hema ez vana tenê zanim. Wek dinê jî na wan din jî dikirin. Perê xwe ve dikirin. Lê tu nikarî mesela diyelim vana zêde çêkî bir foşî ber wana Cem me narfoşin da, vira narfoşin. Tu te jê ez bir foş mekî. Dixine boxça, dibin ser bûka da. Na ku tu vana zêde çêkî bidî cînarekî tu ji pêş tu ji bêj pêş va lûfika min re çêkî. Isa dikin lûfika, yazma çê dikim ew ne ji min re çê dikin. Ber ku tu perê xwe jî nadî hem jî diguherînî. Erê ez wan çê dikim ew ji me re isa çê dikin. Ev tiştekî baş e ha. Erê wele isa. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava. Ya te ya te jî ava, ser çava û xirbe ji we re. Xaltî merhaba ji te re. Navê te xêr. Zeytûn. Zeytûna kê? He? Qîza kê yî? Zeytûna kê yî tu? Zeytûna qîza zarê silo xwedê. Navê diya te çi ye? Temaşe. Ha, tu zeytûna temaşeyî. Erê. Erê. Zarê silo. Erê. Lê xatî. Canê. Cê hinek me re derê Tirkiyê xwe veke. Erê. Gelo te çi dît vî emrî de, çi neyît? He? Te çi dît, çi neyît vî emrî de? Vî emrî de çi bî ji me dî? Te çi dît? Hinek behsa wan ke. Da wala da me dî da bîra me çenda pîr bûne. Qaf da çiye qaf. Tu çend salî emrê te çend salî? Leylan çend salî keç? Qîza bêjî. Xatî. Canî. Jinê vî gundî kes emrê xwe nizane. Gişka emrî ji tê nayê hişiyan emrê wan. Ji da pîr bûne da. Ded we çereng kiriye tê emrê. Em ji ya berê ne me meytev nexwandiye min xwe. Meytev qe nexwandiye. Xatî tu vî gundî hatî dunê. Vî gund qîza gund im, him bûka gund im. Erê xatî. Lê çend zarokê te ne? Zarê te dora te ne, yoxşa çûne şeherê bajarê mezin? Baza ez çar qîz in da çûne malê mêrê xwe. A kurek mezin e cem min e. Tu kurkê xwe, bûka xwe, newiyê xwe tena vê xwe de. Erê, erê. Xalo çûye ber rehma Xwedê, Xwedê rehma xwe lê bike. Xwedê te razî be, xwezila ez jî bimirama. Çima sa do ji xwe re sa nêbî? Wele me diye mezin bira mê şek min dî wê Kerna jina çi kere gî Lê xalo te hez dikir tu xem. Wele min hez dikir. Xalo nîvya Xwedê pêxembera na zû da bin erdî de. Çima sa tu bijî? Na kêrgûzan nexweşî. Le emegî pozê min re bê. Esa nebêje xwe re. Na wele na xalo zêde quran kitî. Uff te xulk. Lê te got xalo ez hema sa dibirim boy ez nexweş bûm ez dibirim pey min dihat alîkariya min dikir. Erê. Ev jî tiştekî baş e ha. Ça baş nîne ça ne baş e. Tu bîra wan rojê berê dikî qe? Wele qe nayê bîra min. Wele nayê bîra min. Na na rojêk te te na na te got xalo te gava dinê Rindiya behsa rindiya xalo kir te go te go min dinyêrî ez dibirime doxtor ez ber wê dojim qet tu bîra wan roja dikî gelo? Ça nakim ça nakim sanî mirin em ê pey xalo herin. Lê xetî berê vî gundî de gelo qedir qîmet heye? Heye dê şikur heye. Şikur heye. Lê nika Serhedê payîzeke dereng e. Nika eyar meyarê we rûnê we gişk xelas bûn we şolê xwe xelas kir. Erê me xelas kir şo tu eyar cem me tune. Çima eyar tune? Em eyar hez nakin ki pirç. Eyar pirç pirç. Hûn dikine şota? Dikine. Dikine baxsiyê. Baxsiyê dikine şota deva rî dikin. Lê gişkî çîçêl, pênêr tev toraqê tev evde dikin an? An dikine baxçiyê. Penêrê xwe jî ayrî dikine şorafê, penêrê xwe derdixin dişon. Qîza xwe re bêjin sûzegê dixin. Dat pale û ji tevî pênê çîçêl toraqê. Zemanê diranê beymene fire bûne. De xwar û diran jî çêkir, diranê min tune. Aja em dikine şota beymene devarî dikin. Ku hûn devarî dikin, dikine nava axê xaliyê an? Na na em ser ene çîşke Çîşke çaqil. Ber ku ava wê bikişe. Ava wê ser dikişe mîna kaniyê. Wele sewa kur neke. Lê xencî hûn rûnê xwe dihelînin dikine sûtana çi dikin? Ji em rûn dîne di vera digîne hev. Di doşenê neyê solandik û sê çêlek bû. Em digîne hev dihelînin. Sar dibe em hîkayê bi silî boyax tenin. Er sar dibe pêrzûn dine ser devê wê. Sa Turk murto ji nekevê binî tu ji neke. Da Xwedê rizqê te çi daye. Lê ew torta ku tê kevê tûj dibe tema wî nere ne. Tûj dike le le tûj dike. Lê hinek Serhedî ez pir digerim hinek dojin em sêvekî davêjine nav rûnê xwe. Hûn jê sa dikin? Sêvê çi? Boyna ku bîna wê xweş be. Ba ku çi ku dît ku sêvê davêjine nav. Genî dikin çi dikin. Tu dibêjî ew jinê bêpêşe ne nizanin bînê dikin Nizanin genî dikin çi dikin. Xwişka xwe re bîjim. Qîza xwe re bîjim. Dawetê qîzê xwe dikir, daweta kurê xwe dikir. Hinek fernê nan kate tendûrê dixistin. Lê tendûrê dixist çima min mala xiramiya. Kevîna ez zeytûnê here. Te çi dibirin xêncî kata? Da çi nedibir. Wele. Fantazî? Î fantazî na, mişê xas na tor baba. Bêjim çi bikim? Lê ev karê ku te gava dinê va got te goşt te şota ez penêr çêdikim, rûn dihelînim, ji te diparzûnim. Te hîmê qîzê xwe bûkê xwe kirine gelo? Qîz bûk jî eyn e. Ge ber destê te hîm bû lan? Qîz bûk jî ber destê hîm bûne, qîz çûne Îstenbolê. A bûk jî hat bûkê jî mala bavê xwe kirû, boyê Xwedê kirû. A do haşa te femê merva hebe. Ada nikan qiran kir. Gote ji hiş hewe merî her tiştî hîn be. Tamam. Qiran. Te re derbasûyê xatî naskirina te ez pir kêfxweş bûm mala te ava xatirê te. Ser çavan re te. Ji ez çayê çêkin. Spas me çayê xwar vexwar. Çayê kate. Ma Xwedê mala te ava ke. Re texte daynin. Gelekî spas karê me zêde ger em her. Xatî merheba ji te re navê te xêr. Merheba navê min Yêter. Yêtera kê? Yêtera Evrehmîn. Navê diya te çi ye? Asya. Yêtera Asyayê tu. Erê. Lê xat hinekî ez dixwazim tu me re derê Tirkiyê xwe vekî. Yê ka Tirk bîra me çûne. Tirkiyê berî. Tirkiyê berî me nan lê dixist, me şe dişkinî, me emenî çêdikir, teşî dirist. Kewaniya. Dew dikila, nan lê dixist. Kewaniya vê malê gelo tu yî? Erê wele ez im. Te çend salî kewanîtî kir? Wele min pênce salî kewanîtî kiriye. Wele. Pênce. Erê ez qîz û min kiriye ha. Ciya min rehesiz û. Yani tu dibêjî emrê xwe de min pênce salî hema sa kewanîtî kiriye. Erê wele kiriye. Tu hatî vê malê hema te ku tu hatî bûk hatî vê malê hema te wê demê de dest pê kir. Tu dujê qîz. Wele her hê min mala bavê xwe de dest pê kirû. Pez didût, çêlek didût, dew dikila, nan lê dixist. Lê ku tu hatî tu çend jin tî yê te hewûn gelo xasî. Jin tî me em sisî û sisî. Hûn ki malekî de hûn? Na na jin tî me em ez tev jin tîya xwe salekî ma me cihê bûm, jin tîya min e mezin ji beriya min cihê bû. Xasî? Xasî xezir qe me nedîtine çîne ber rehma Xwedê genc. Xwedê rehma wan lê bike. Dê bavê te miriyê te kejî. Hema tu dibêjî ez hatim nav salekî de barê vê malê kete ustiyê min. Erê wele, erê wele. Malxiyê mala min jî hema 30 sal e çûye ber rehma Xwedê. Xwedê rehma xwe lê bike. Dê bavê te miriyê te kejî. A me eva bûkana hanîne, ev neviyana kurê min, çar kurê min qîzeke min heye. Te tenê 30 sal e jiyan te tenê ema kur zewicane, qîz dane mêrê. Na vî gundî de tu jinek têna wî ne. Welle Xwedê zane sane. Neysa nîşan e demek tu jineke xurt bûyî ha. De xurt ne xurt em hisiyetûn abûrûn hizûra me hew lê tifaqa me hew şikur jî hê jî heye. Hê jî dewam dike şikur. Xwedê mala her kesî ke. Min sê bûk anîn. Bûka min e mezin Îstenbolê 15 sal e cem min ma. Xwedî tevîşî te wê ve ew çû Îstenbolê. Ana du bûkê min cem min in, zar rê wan. Kurekî min jî bêkar e yê çûçik. Lê Xatî, gunda de xatiyê notilî te ye ku heşê wan, sêrî, her tiştî bizanbe. Lê ku cînar tê tiştekî te şêwirîn. Mesela dojin cînarek ku te re bêje were ez vî eyarî ça bikim. Lê bala te dikişîne xoşa te diçe ku tê te danişîne. Erê wele sane. Awa jî awa jî cînara min ka bûka kurê apê min e. Erê sane. Em viya ça bikin çi nekin bûk min dişêwirin. Ez bûka dişêwirim de dive aqila qila zêdetir e. Bax te tiştekî pir baş got. Min tenê got ku te hişê te dişêrin te tiştekî sa baş got te got aqil aqil mezintir e. Zêdetir e tabî tabî. Tabî e belkî ez mezin im tu min çûktir î belkî min ewa îşa nizanû te zanû min re got. Lê yê ku notanî te difikirin gunda ra gere her gundekî de yeke notanî te hebe ku ha aqil da bêje ku erê ez jî nizanim tiştekî hebe ez jî nizanbim. Erê wele law. Sane. Wele tiştekî te got pir bala min kişand tiştekî pir xweş bû. He qurbana te me. Ev jinê ku hişê wan sêrî aqilê wan heye van tişta dojin. Tabî tabî. Nîşana tu ji yê kesan î. Erê wele. De Xwedê zane em çi bêjin laf e law. Lê xetî zêdatî gerçi yalê îdirê hene lê van dera da jî hine jin hene te berê tewn mewn jî gelo çê. Lê me tewn teşî herîşe kiriye. Xalîçe tewn qev. Min xalîçe çê nekiriye vir ra bikim lê me emenî çêkirine. Teşî ristiye. Ber destê te mane an yosa te gi firotin çi. Wele me firot kanê kanê a di balgiyê me heman elê ew ji wan ew şûştine ber ew Hema du balgî destê min me firot ti wê çaxê tune û feqîr bî û me firot da çêlek xwe re me firot da zevîk pê kirî. Lê me rîst rist difirot erê qurban û qîza xwe me mesta dikir dayê dewra berî tune bûn û. Wele xatîkê xweşik lê tu moriya pir hez dikî ez ha dinêrim morî stiyê te de hene. Erê neviyê min qîz bikê min jî min rê tu moriya hez dikî ez hez dikim xwe kiriye stiyê xwe. Lê tu mirî renga hez bike moriya hez bike tiştekî baş e. Tevî erê wele baş. Xatî naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava. Çavê min sa îja îskana çayê qawekî tiştekî bixwin da. Mala te ava. Me mala cînara jî. Ava ve xivana erê. Spas gelekî spas. Çayê tiştekî qawekî. De xatirê te xatî. Ser çavê min rast e. Belê temaşevanê hêja bernameyê me Serhedê îro Yemen Çayî li navça Dîgorê girêdayê bajarê Qersê vir de qediya. Heta pêşberîke dinê bimînin xeyr û xweşiyê de. Xatirê we.